Koçeran û felaket. Xeml û xêza kerwana reşik bi kul û derd û pey hev dimeşik. Kerwanek wa dîsa bi rê ket. Bûn wek koçeran û felaket. Xeml û xêza kerwana reşik bi kul û derd û pey hev dimeşin. Penaber in penaber wek koçeran derbider. Welat welat digerin bûme wek teyrê bêper. Penaber in penaber wek koçeran derbider. Welat welat digerin bûme wek teyrê bêper. Hey wax li min, hey wax li min, penaber im koçer im. Hey wax li min, hey wax li min, wek teyrê bêper im. Hey wax li min, hey wax li min, penaber im koçer im. Hey wax li min, hey wax li min, wek teyrê bêper im. Kerwan kerwanê kul û derda, dev ji mal û milkê xwe berda. Digerin wek koçeran derbider, rih û can û milk tev li ser da. Kerwan kerwanê kul û derda, dev ji mal û milkê xwe berda. Digerin wek koçeran derbider, rih û can û milk tev li ser da. Penaber in penaber, wek koçeran derbider. Welat welat digerin, bûme wek teyrê bêper. Penaber in penaber, wek koçeran derbider. Welat welat digerin, bûme wek teyrê bêper. Hey wax li min, hey wax li min, penaber im koçer im. Hey wax li min, hey wax li min, wek teyrê bêper im. Dûr e, dûr e, rêya min dûr e. Bi derdê giran bar û kuzîr e. Dûr e, dûr e, rêya min dûr e. Êvar baş û baştirîn êvar ji bo Efrîna rengîn. Êvar baş guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM û şopînerên bernameya Hunervîn. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin. Her wiha jî hûn dikarin weşana me ya zindî ya ku niha tê weşandin li ser û pela me Bûyer Erebî bibînin. Bernameya Hunervîn bo xizmeta huner û hunermendên Rojavayê Kurdistanê hatiye amadekirin. Ji ber Efrîn bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye. Wê îro kurê bajarê Efrînê navçeya Racoyê mêvanê xeleka min be. Belê mêvanê bernameya Hunervîn wê hunermend Mihemed Bilko be. Ka em bi hev re bi xêrhatina hunermendên xwe bikin. Dûr e dûr e rêya min dûr e Bi derdê giran bar û kuzîr e Dûr e dûr e rêya min dûr e Bi derdê giran bar û kuzîr e Bayê eşqa te dîn û har e Agireke bi şewat e Bayê eşqa te yarê dîn û har e Agireke bi şewat e. Li pêşiya min toz û baye Alîk jehre yek cefaye Li pêşiya min toz û baye Alîk jehre yek cefaye Ezmana reş nebû saye Çerxa felek li min geriyaye Ezmana reş yarê nebû saye Çerxa felek li min geriyaye. Carekî din êvar baş guhdar û bînerên Radya Bûyer FM ka em bi hev re bi xêrhatina her du hunermendên xwe bikin, hunermend Mihemed Bilko her wiha Hikmet Mîlan. Hûn bi xêr hatin. Hûn bi xêr hatin Qamişlo. Gelek spas. Em kêfxweş in rastî hûn bûn mêvanê Bûyer FM. Gelek spas. Ji xwe berî her tiştî Mihemed Bilko em ê stranekî bi dengê te guhdar bikin. Ji xwe ji bo ji ber guhdar û bînerên me xwe amade kirine ji bo ku tu stranekî bêjî. Tamam, tamam. Belê. Kerem ke. Çi di lîsta te de yî mamoste? Ez ê strana xudansazek im. Ez ê bêjim ji helbestê mamoste Erdelan û Rêzan Beker yanî her di bi hev re alîkar bûn. Helbest Û awaz jî yê tê. Awaz jî ya min e. Belê silavê me ji bo her du hene. Belê. Mamoste Erdelan û Rêzan Bekir. Xudan sazekim pê re hene gul. Ez pir jê hez dikim hezkirinek ji dil. Ez Xudan sazekim pê re hene gul. Ez pir jê hez dikim hezkirinek ji dil. Rojên xwe derbas dikim rûlken çavşil. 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 Eger li mizgefta eşqê ez bibim îmam. Eger hestên evîndaran ez bikim kilam. Eger li mizgefta eşqê ez bibim îmam. Eger hestên evîndaran ez bikim stran. Eger ez bibim wasîtê Yahûd û Îslam. Xweş e li ber erşa te ez bibim xulam. Eger ez bibim wasîtê Yahûd û Îslam. Xweş e li ber erşa te ez bibim xulam. Her tim dixwazim bi te re parvekim êşan. Kela dilê xwe birjînim di şevên giran. Her tim dixwazim bi te re parvekim derdan. Kela dilê xwe birjînim di şevên giran. Pêlên porê te bihûnim bi awaz û stran. Bila îşev bi dawî bibe ji kut kuta dilan. Pêlên porê te bihûnim bi awaz û stran. Bila îşev bi dawî bibe ji kut kuta dilan. Way deng her li dinê be. Hest û destê te sax bin gelek spas. Hunermend Mihemed Bilko her wiha jî Hikmet Mîlan destê we sax bi. Rastî jî hûn ji hev fêm dikin. Belê bû çawa. Hûn bi hev re xweş dişixulin ha. Erê ya. Gelek spas hûn her hevin. Sax bi. Bilko em ê silavekî guhdar û bînera kin. Erê. Berî em sihbetê bi te re bikin. Em ê silavekî li wan jî bikin û em ê vegerin gel te. Belê. Yasîn Hisên dibêje silav û rêzê min ji bo hunermend Mihemed Bilko heye. Brahîm Bilko jî dibêje silav û rêz Mihemed Bilko. Birayê te ye silav û rêzê me ji bo te jî heye. Gelek spas Brahîm. Her wiha Yasîn dibêje wê Efrîn vegere. Efrîn bûka Kurdistanê nêzîk ne dûrî Efrîn vegere. Înşallah. Ne înşallah wê vegere. Înşallah tenê di meselê de. Hêviyê me jî pir in ku Efrîn vegere rastî. Berzanî Fêsal jî ew jî dibêje êvara we bi xêr. Wa kesên li ser riya weşan ra zindî ew jî dibêjin înşallah. Yanî ew jî dibên hêviyê me hene. Gelek spas rastî jî hêviyê her kesî hene ku Efrîn vegere. Ronî jî dibêje te ronî dayî Mihemed Bilko. Gelek spas Ronî. Silav. Mêwa jî silav û rêzê xwe ji bo we dişîne. Hesen jî dibê erê erê dibê ez dilê te bixwim. Gelek spas. Dilê wî jî bixwim. Dilê Mihemed Bilko ya Hikmet Mîlan. Gelek spas. Mihemed Amed jî dibêje her bijî mamoste Mihemed. Ji xwe ecîb Îbrahîm jî dibêje hûn xêr hatin Qamişlo. Mamosteyê me yê hêja ye. Gelek spas ecîb ecîb jî hunermendekî hêja ye. Te spas dikin ecîb. Hozan jî dibêje Mihemed Bilko hêjayê gomer û rêz û hurmetê ji bo wî bike. Gelek spas. Osman jî her wiha. Rastî jî gelek komênt hatine. Îro komêntên me jî hemî guhda kesên li te guhdar dikin, kesên ji te hez dikin. Mihemed Bilko. Bejnê xwe li ber hemiyan ditewînim. Gelek spas. Silavê mêvanê me jî helbet ji bo we heye îro ji bo we hatî vê dekê. Baş e Bilko em ê hinekî sehbet bikin. Belê. Em dixwazin hinekî Mihemed Bilko nas bikin. Mihemed Bilko kî ye? Em te nas dikin bes guhdar û bîner bera te nas bikin. Destpêkê ez spasiya te dikim, spasiya Bûyer dikim ku îro em bûne mîvanê we li vir ê û her kesekî ku niha Me guhdar û temaşe dike. temaşe dike û ku ev vê karî jî bi rê ve dibe silav rêzê me ji wan re hene. Ev tiştê xweşik wisa çêkirine. Ya din ez Hunermend Mihemed Bilko me ji xelkê Efrînê ji navçeya Reco gundê Maseka. Ez li Helebê hatime dinyê. Min jiyana xwe heta destpêka şoreşê me li Heleb derbas kiriye yanî li wir mezin bûme û piştî wê jî zaten ev bûyerê ku çêbûne yanî şoreş Hûn li Şehbayê bûn. Erê em hatin Efrînê piştre zaten em niha li Şehbayê dimînin. Belê. Destpêka te yê hunerê çawa bû Mihemed Bilko? Em hinekî behs bikin, te çawa dest bi hunerê kir? Yanî bi xwe huner tiştekî xwezayî ye, yanî Xwedê didê me re însana. Yanî wek dayika min gotiye ji emrê çar saliyê bi min hesiyê ku ez gelek meraqê tembûrê dikim. Ê tembûrekî hema biçûk wisa wek lîstokekê yanî didin dest min hetanî ez dibêjim pênc salî. Pênc saliyê tembûrekê ji min re tînin û Malbata me jî aliyê xalê min jî û aliyê bavê min jî her du aliya hunermend in. Yanî apê min tembûr çêdikirin û tembûrê jî lê dida. Ema bêtir aliyê xalê min aîle hema dike bêjê ye. Hemî hunermend. Xalanê te hemî hunermend bûn. Xalê min ê biçûk dest pê dike min fêrî tembûrê dike. Belê. Erê. Xalê te yî biçûk. Erê ez dibim tembûrvan hetanî wextekê yanî ez piştî yanî wek tembûrvan di mal malê de dimînim. Ha belê. Erê ez pişt re jî diçim eskeriyê. Vedigerim. Piştî zewacê jî ez yanî dest bi dawetan dikim. Derdikem karê dawetê dikim. Erê hetanî Kî bêtir di malbatê de piştgirtiya te kir? Mihemed. Bi xwedê ez karim bêjim hemiyan yanî apê min jî, dayika min û bavê min jî û xalên xalên min jî hemiyan. Erê. Dema te dest pê kir te ne stran dest pê kirin ez dibêjim? Belê, wek tembûrvan erê. Wek tembûrvan bû. Erê. Belê. Û piştre tu çawa te Stran. Strana got. Ew mesela got. Yanî bi xwe stran tedî şoreş li Sûriyê çêbû. Heta wê hingê em derdiketin dawetan, daweta di me ya Efrîniyan normal bû yanî. Û me karê stûdyo jî dikir ez û mamoste Hikmet Mîran yanî me ew karê jî dikir di nav rêxistinê de. Zaten pişt re em derketin ji Şêx Maqsûdê em çûn Efrînê. Dîsa me stûdyo li wir jî ava kir. Ev bûyerê ku çêbû, ev şoreşê ku çêbûye hêşt ku hunermend milet hemî belav bibin. Yanî sahe piranî hunermendan derketin Ewropê mixabin. Piştî şoreşa Rojava te dest bi stranê kir? Belê. Piştî şoreşê? Erê. Yanî min ji xwe re digot, di malê de digot, bes di nav hevalê di xwe de digot. Te carekî got, te got ez li pişt hunermenda lê dixim, heqê strana nadê ji bo ji bo Na ez zanî çawa ji bo wê min soza xwe da ez bistrêm. Erê demê ku huner di hundir me re de hebe, carna ez pê Nisrînê tembûrê lê didim. Û Nisrîn heqê wê nadê. Ez tiştekî çê dikim, ez dixwazim Nisrîn a wê derê heqê wê pê dê, diranê xwe wisa ew dikim, a heqê wê nadê. Êdî êdî ev tişt gelek bi însanan re kom dibe, dibe difecire tiştek ji wî tê derê. Erê. Baş e, gelek spas û tu ne poşman jî rastî hezkiriyên te hene. Hê bû bela serê min ev mesela strana. Gelek gelek kes jî ji te hez dikin rastî Mihemed Bilko. Hemî kes ji te hez dike. Em bêjin Rojavayê Kurdistanê bi yan her çar perçeyên Kurdistanê bi navekî Mihemed Bilko heye. Spas be. Gelek spas dengê te her li dinê be. Tu sax bî. Baş e. Em stranekî di guhdar kin. Dîsa. Eh dîsa em guhdar kin. Ez ê stranê min derdê min ne çêrûk e bêjim. Ev ji helbestê xalê min e û awazê wî jî. Emer bavê cûd ez rêya ekranê we naham silavekê jê re dişînim. Belê silavê me jî ji bo Xalê min e, mielimê min e, taca serê min e. Ê ku ez niha gandime vê astê ew xalê min e. Bes ez bêjim hemî stranê te te awaz dikin e. Erê destpêkê. Ti awazê kesî na hez nake. Erê zanî ev xalê min ez û wî va hevalê hev bûn jî. Xalê min ê herî biçûk e di malê xwe de. Em hevalê hev bûn. Piranî strana ê destpêkê ya wî ne. Awaz jî ya wî ne. Em pê re bûme alîkar. Ez hîn bi zarok bûm. Lê piştî wê min dest pê kiriye wek awazvan yanî bêtir min stranê kesî negotin. Tu ji xwe fêm dikir ez bêtir ji xwe zani awaz bike. Erê eyn wisa. Baş stranê te jî xweş in em çi guhdar bikin? Derdê min ne çîrok e. Belê derdê min ne çîrok e. Em hêvî ne bi dilê guhdar û bînera bi. Derdê min ne çêrok e, ger ez bêjim xilas bibe. Ne xewneke min dîye, ji xew rabim jî bîr bibe. Derdê min ne çêrok e, ger ez bêjim xilas bibe. Ne xewneke min dîye, ji şiyar bim ji bîr bibe. Dinya gelkî fere ye, ger bêjim tu hil nayê. Dinya gelkî fere ye, ger bêjim tu hil nayê. Derdê min ne biçûk e, pêş çava winda bibe, pêş çava winda bibe. Dinya, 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 dinya. Dinya, dinya. Ne sêwî me mezin bû me hemîza dayika xelkê Ne siya mend û me min bê miraz bar kim ji va jînê Ne sêwî me mezin bû me hemîza dayika xelkê Ne siya mend û me min bê miraz bar kim ji va dinyê. Çi dinyakî bêbext e paşî wez kir me gorê Çi dinyakî bêbext e paşî wez kir me tirbê Derdê min ne piçûk e pêş çava winda bibe pêş çava winda bibe Dinya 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 dinya. Deng her li dinê be Mihemed Bilko. Destê te nerizin Mihemed Mîla. Mihemed Hikmet. Hikmet Mîla. Mihemed. Gelek spas. Rastî jî tu jî pir xweş lê dixe. Gelek spas. Em te spas dikin. Em ê werin hinekî sohbetê jî ana bi te re bikin. Xwe amade bik. Dibê ne zêde hinekî. Belê em ê carekî din herin gel bîneran li ser ya weşana zindî. Selman dibêje silavê min ji hunermend Mihemed Bilko û Hikmet Mîlan re heye. Gelek silavê wan ji bo te heye. Selman jî ji xwe li Dirbêsiyê ye. Em navê gundî nabêjin. Mamosteyê me ye. Navê gundî jî gundê Kerbetilî ye. Wow. Mesele giran e. Erê li wê dekê ye. Ew jî silavê xwe pir ji we rê dike. Silav û rêz mamoste ji te re. Gelek spas Selman silavê me û silavê mêvanê me jî ji bo te hene ji Qamişlo heta Dirbêsiyê. Omer dibêje dibê em bi te serbilind in mamoste Mihemed Bilko. Sax bî Omer. Em giş serbilind in pê rastî. Mîran jî dibêje te studya we xweş bûye bi Mihemed Bilko. Ev qasem tê de ne? Spas Mîral spas. Mîran kurê te yî? Mîran Mîran lê Mîral. Mîral? Mîral e belkî biborîn. Mîral e Mîran Bilko. Erê erê mam. Kurê te yî. Silavê me ji bo te hene Mîran. Zarokê min ê biçûk e. Belê. Rojê jî dibêje dengê te sax be, dengê te her li dinê bi. Her hebê rojê. Biborîn cana jê navin jê hinekî heta mirov bavê Mistefa jî baqekî gul ji bo me şandî gelek spas. Her wiha Esman jî dibêje her bijî hûn her hebin gelek spas. Henan Reşo jî li ser ya weşana zindî me dişopîne. Belê silav û rêz. Diyar jî dibêje silavê min ê germ ji Şehbayê heta vê dekê. Gelek spas Diyar. Silavê me jî ji Qamişlo hetanî Şehbayê ji bo te hene. Em tên em tên çend roj. Tên mêvanê me hatine hatine ziyara û vedigerin. Belê belê. Xêr. Gelek spas kesên riya weşana zindî me çopîne bi rastî jî li ser riya weşana zindî hinek komênt hunda jî dibin. Her wiha ciwan jî dibêje silav û rêzê min ji bo we hene. Bengîn jî dibêje silavê min ji Swîsrayê ji Mihemed Bilko û Hikmet Mîlan re heyî gelek spas. Elî jî dibêje Hikmet û Mihemed Bilko bûyer FM ronî kirine. Gelek spas Elî. Te spas kin Leyla Ehmed jî dibê silavê min taybet ji bo hunermend Mihemed Bilko û Hikmet Mîlan û Erwa Mistefa jî rastî jî gelek komênt hene. Lorîn Gandî jî dibêje silavê min ji bo we hene. Lorîn jî hunermendekî me li Şehbayê. Silav û rêz ji bo te. Her wiha Bêkes Darî jî dibêje ez têm çavê we Bêkes Darî. Gelek spas. Sax bin mamoste. Gelek spas Bêkes. Hunermendekî hêjayî rastî, hunermend bêkesdarî. Silavê me ji stûdya Bûyer FM. Ew mezinê di me ne em ser şopa wan dimeşin. Belê helbetî hunermendekî me nê hêja ne rastî. Bilko em hinekî behsa hunera li Efrîn bikin. Berî şoreşê û piştî şoreşê çawa bû? Rastî jî li Efrînê li gorî tebîeta wê, xwezaya wê hemî hunermend in û dengê wan zelal e. Yanî em bêjin nebêjin li gorî xwezaya wê yanî wê çaxê huner li wê dekê çawa dimeşiya? Çawa dinirxînin? Yanî ez dikarim tiştekî jî bibêjim. Televîzyonê me berê tune bûn yanî ekranê me tune bûn. Hemî sehne bûn, sehnê daweta yanî mesrehê daweta hunermend bona ku şanoger bona ku her çi heba erê berî şoreşê her tim dextê dewletê jî li ser me kurda hene yanî. Hemî li ser sehna daweta bûn. Û daweta di me berê yanî her tim tiştên filklorî lê hazir bûn. Tiştên modern jî hebû ya ke em def û zirna Efrînê zeten tê naskirin heta bi roja hîro pê dawet dimeşiyan lê dawiyê dawete jî dîsa ew cilê di kurdî Efrînî li xwe dikirin bi hene û bi mûm û yanî bûk û zava jî hene dikirin dawiyê. Dawet bi vê rengî dimeşîn yanî hetanî roja dawî berî şoreşê. Û heta niha jî dîsa wisa dimeşe lê ema niha tiştek dilê zêde bû. Ev şoreş rê xeyrand yanî berve da tiştek din. Niha bêtir huner bûye hêz gerek çêbibe di strana de. Gerek em manewiyat yanî hinkî dimirin. Moral namîne, feqîrtî pir dibe, hejarî pir dibe. Piranî hunerê berve ber wê çûye. Tiştên evînî niha zêde nemane ku me re bistirê. Yanî ser stranên şoreşgerî zêde li pêş in e. Erê. Erê niha em kanim vî tonî li ser binirxînim. Yanî weke ez dizanim huner li Efrînê bêtir bi çandê bi girêdayî ne. Belê. Heta roja îro jî. Belê. Em bêjin di aliyê cil û berga de bi hek di aliyê kultur û stranên wan de jî bi rastî jî Em bêjin ji hemî derê bêtir bi çanda xwe vi girêdayî ne. Belê. Belê. Ev bûyer heye li gel me erê. Ev muhim bi rastî jî. Mero çanda Yani hinkî kêm bûye lê lê ev çend salê dawî hinkî yanî hinkî şûnda çûbû yanî em bêjin. Lê ji xêra vê şoreşê ji nû va vejîn dibe yanî ev tişt e. Na na yanî her cil û bergê xwe bi kar tînin. Her stranê xwe yê filklor bi kar tînin bi rastî jî. Ev muhim e mero çanda xwe ji bîra neke. Belê. Baş. Milko em stranekê di guhdar bikin. Belê. Hikmet te çi hazir kirî? Sira sira strana li gel Hikmet e. Ev carê Hikmet bistrê. Bila stêrk bila stêrk birjin. Ma ne gerek ez tu ve jî stranekê bi hev re bêjin ne? Ez û tu. Erê ez û te jî mê bixwînin. Ê ku em bi hev re niha bê bêjin. Em ana bixwînin. Tamam. Em ana bixwînin ji ber sîstema bernameyê me de. Erê gerek. Gerek ez stranekî ez û hunermend bi hev re bixwînin. Em bi hev re bixwînin. Kanî demê ne me bi hev re bixwînin. Kanî demê derbas wî. Baş. Kanî demên derbas bûne ka rojên şêrîn Hevdîtina me hevala stran û civîn. Wek pelên darên payîzê ketin û weşîn. Çima îro ji min dûr e em ji hev dû qetîn. Salê demê derbas bûne ka rojên şêrîn. Hevdîtina me hevala xwe stran û civîn. Wek pelên darên payîzê ketin û weşîn. Çima îro ji min dûr e em ji hev dû qetîn. Roja min tel û geriye, şeva min sal e. Her carê ew tên bîra min, bi min dijwar e. Ew hêviyên dilê min de bûne xeyal e. Tenê bûn gelekî zor e, wallah ne hal e. Roja min tehl û giriye, şeva min sal e. Her carê ew tên bîra min, barê giran e. Ew hêviyê dilê min da bûne xeyal e. Tenê bûn gelekî zor e, welleh ne hal e. Kanîne wîn li ku mane kijan warîne Felekê ew ku va birin li ku danîne Ev kezeba hêdî nabe tim bi hêvî me Bi hêvî me li Efrînê em li hev civîne. Kanî ew li ku mane kîjan warîne Felekê ew ku da birin li ku danîne Ev kezeba hêdî navê tim bi hêvî me Bi hêvî me rojek were em hev civîne. Ê were û hêviya ê were. Erê walla. Ji xwe ev stran ji helbestê mamoste Rêzan Bekir e. Silav rêzê min jê re hene. Silavê me jî ji bo Rêzan. Erê gelek xweş nivîsandiye. Belê. Ez bawer me gelek xweş jî xwendiye. Ne? Belê rast e. Stranekî navdar e. Belê. Ev strana te em bi hêvî ne bi dilê guhdar û bînera bû. Nizanim me xweş got. Ê nizanim bînerê te niha çi nivisandine. Got me nexweş gotibê bînerê xwe binere. Wê guhdar û bîner wê bêjin we nexweş got. Kawa dibêje em strana hunermend Aram Dîkran dixwazin. Em ê strana Aram Dîkran ji xwe mêvanê me lîsta wî tişî stran in, xurçika wî tişe stran in. Derfet hebe em ê ji wir wê stranê bixwînin. Em şikileyê. Smaîl Hesen jî dibêje Rewa wallah dengê te. Spas. Gelek spas Smaîl. Rohîn jî dibêje, Mihemed Bilko Hikmet bi xêr hatine Qamişlo. Kêfxweş in. Guhdar û bîner kêfxweş in ku tu mêvanê Qamişlo yî. Ji ber Qamişlo ji te hez dikin rastî. Em jî ji Qamişlo hez dikin ma. Belê. Em hinek nav bixwînin. Miran. Rastî jî komênt gelek hene. Komênta ez dixwazim ê nû. Her wiha Yasîn carekî din dibêje silavê min ji Mihemed Bilko re dibêje destê Hikmet sax bin. Gelek spas Yasîn, Mesûd, Mihemed jî ser ya weşana zindî me dişopîne. Silêman jî dibê silav û rêz ji bo her du hunermenda dibê hestekî xweş e. Ji hestê te hez kirine. Her wiha gelek spas kesên li me guhdar dikin. Rastî jî komênt komêntên tên jî pir di ecele dimeşin li ser riya weşana zindî. Nisrîn jî dibêje silav û rêzê min ji bo her du hunermenda heye û ji bo silavê wan ji bo min jî heye. Dibêje bo te jî. Ez we gelek spas dikim. Spas xweş. Seydo jî dibêje. Dilê we bi xwe mamoste hûn her hebin. Gelek spas. Sax be Seydo. Zekeriya jî dibêje hunermendekî hêjayî. Hêjayî ku mero rêz û hirmetê Sax be ji bo wî Zekeriya. bike. Gelek Sax be spas. qurban. Hûn her hebin. Aram Efrînê jî dibêje we hûn gelek xweş distrên. Gelek spas. Bêrîvan jî dibêje spas ji bo we dengê we her li dinê be. Gelek spas em ê li we vegerin komêntên xwe rêkin. Dibêje Seydo dibêje stranekî li ser Efrînê dixwazim. Em ê bêjin elbet strana te yê li ser Efrîn. Em bêjin. Em ê bêjin. Erê em ê bêjin. Serê de heye em ê bêjin. Em ê bêjin wê stranê ana dibêje Cûhane tiştek kuloy navî dibêje gerek mamoste Mihemed bê cem me Keneda. Te dawetê dî? Ê de ka dawetê bişîn em bên. Çawa divê tiştekî ji te re divê hûn Înşallah înşallah. Jêr Yani pa pîlanê me de ev tişt heye yanî. Hûn jê konsertekî hazir bikin. Ewropê hemî ne înşallah em ê bişîn em ê. Înşallah nêzîk ne dûr hunermend Mihemed Bilko konsertên xwe li seraserî cîhanê konsertê xwe çê bike. Gelek spas Remedan jî dibêje silavê min ji bo hene her wiha Îmad Omerî jî silavê xwe ji bo te rê dike dibêje êvara we bixêr gelek spas Heleb Ebû Heleb jî dibêje êvar baş ji bo we gelek spas Mihemed Elî jî dibêje dibê Bilko xwedî dengekî pir hêja ye gelek spas. Gelek spas ji we re. Mîral jî rastî kêfxweş e. Mîral kurê te ew jî her komêntarê dike. Bîrê bavê xwe kiriye zar. Te bîriya bavê xwe kirî. Bavê te hene li ser weşana zindî. Ez têm, ez têm Mîral ez têm. Seriya weşana zindî hûn dikarin silavekî bişînin ji bavê xwe re. Gelek spas Xwedê wan bihêle ji te re. Gelek spas. Mihemed em hinek behsa berhemê te bikin, berhemên te yê taybet. Erê. Çend berhemê te hene? Ez dizanim gelek berhemên te hene. Tu hez hez dikî berhema pir çêkî. Yanî ji ma re wan dixwaze, bi xwedê ne mesele ku ez dixwazim yanî hez dikim çêbikim. Tu zanî ev zexîra ku li hundir me de heye hîn ku dikelê volkane ez dixwazim derbixim dibê ku du sal din ew hest bimirin yanî. Hîn ku em li ser lingê xwe ne em karin tiştekî bikin ez dixwazim hema zû zû derxim. Ew yanî tiştê ku ji me re bimînin ew e. Belê. Wek stran yanî nêzî 40 stran stranê me heye 40. 40 stran. 40 41 tiştek wisa ye. Yanî tam ededê wê Bûne klîp Mihemed? Na. Klîpê wan? Jê şeş heftek bûne klîp. Ji 40 stranê te? Erê. Şeş heft klîpê wan hene. Erê, gunehek. Baş e. Sebeb çi ye stranê te nabin klîp? Yanî hemî stranê xwe ku tu bikî Bi xwedê sebebê ku ez bêjim ne yanî ya min tenê wisa ye ez karim bêjim hemî hunermend ev mişkila ku wan heye ji mesela klîp bizzet. Meselek. Ew yek ji îmkana tê yanî îmkan tune ne klîp jî lê dikelife yanî sîneryoye cil berigine cihe kamêra tune. Hunermendê di me jî mixabin piranî feqîr ne. Hema her her karibin qeydê stranê çêbikin tescîl bikin yanî. û belav bikin. Klîp jî dikelifê ji ber wê heta ku tu klîpekê çêdikî yanî ji ber wê kêm in e yanî ez dibêm ev kesê dewlemend jî mixabin hene bilê kêm in yanî hunerme dewlemendê me pir in e kesê zengîn lê ê ku hunerê xwedî derdikevin ew jî kêm in e. Yanî em hêvî dikin ku li hunermendê xwedî derkevin Ku berhemê di xwe çêbikin. Yanî em ne dibêjin para bidin wan. Ema xwedî wek sponser yanî sponser ji wan re çêbikin wê baş bê. Hunermendê bêtir hîn tiştin xweş biafirînê. Bêtir tescî bidin hunerê. Erê tescî dibê ma helbet. Yanî ev tişt li her nav kurda li gidera heye. Ji ber wê klîpê me kêm in û tu dibînê bûyerê ku bi serê me de cotî baş ez dikarim tiştek wisa biqetmînim yanî. Klîpê te yên aniha tu çêdikî bêtirî xwe kî bi te re alîkar e Mihemed? Hetanî niha hemî Mesûd Kirat derhêner kemîrvan e. Belê silavê me ji bo jê re hene. Mesûd Kirat heye. Erê piranî ew yanî bi destê wî tê çêkirin. Piranî stranên te ew. Erê em hevalê hev ne û ji kevin de. Yanî wek hevaltî ji te re çêdike. Hevaltî jî erê bi tu pere negirtine bi carekê ji min. Silavê me ji bo wî hene rastî saeta wî xweş. Erê ya. Û zaten qeyd qeyde tescîlê jî dîsa stûdyoya Mamoste Hikmet Mîran heye. Ew jî tu pere carê ji me negirtine û berhemê min hemî hemî tikê bêjî yanî 70%-80%. Hikmet şixul. Erê wî belav kiriye wî erince kiriye yanî. Piranî bi destê mamoste ye. Em hevalê hevî destpêka hunerê ne û heta Ew jî di rêya hevaltî ji te re çêdike. Çawa? Belê. Û tu dibînî heta em ku de diçin em her tim bi hev re ne. Dest û hestê te sax be. Qederê me bi hev ve girêdayî ye. Belê. Bi xwe dem ji hevjînê xwe pirtir û em bi hev du dibînin. Erê ma. Xweş e wela hevaltiyek merov wisa hebe. Xweş e. Mihemed bêtirî stranên te mijarê wan çi ne? Tu çi çawa dihilbijêre stranê xwe? Wek naveroka Naveroka wan çi ne? Yanî ev tişt bi bûyerê ku niha diqewime ve girêdayî ye. Tu bi bûyer hedesê re? Erê ez her tim dixwazim tiştek baş qebe. Yanî mewdû gelek muhim e. Hene carna yanî ez helbest Vano bi xwe re diexdînim carina yanî ê yozikin bişînin ez naecbînim dişînin. Heta hestê xwe jî bi wan re parve dikim heta em tînin ser hev de hinkî heta wê mijara tê ser hev zor e. Lê ez tim lê digerim. Her hunermendek jî taban lê digere ku mijarê ku bi ser bistirê taybet be derbe. Erê ev wisa yanî zor e. Helbestvan jî di nav me kurda de hinkî yanî kêm in erê. Rast e. Yê ku ji merov fêm bike. Erê. Baş e. Yanî heta helbestvanekî tu dibînê carna tu nikinî li ser wî. Ne me got mesela me û pere tê tune ne. Nisrîn baş e ji hestê min fehm dike lê ez dixwazim xizmetekî li wî bikim. Carekê ez helbestekê didê min du sê sê lê çar pênca gerek ez hinkî xelatekê bidim wî. Ev jî kêm e îşte em xwe bin em Diteebin heta ku em mijarê tînin ser hev. Bêtirî mijarê stranên te bi bûyer arif girêdayîn. Erê. Baş e. Gelek baş e. Gerek merov bi Ez ber dilê xwe wisa dibêjim ema cumhurê miletê me zane yanî. Stranên te Mihemed bi ku evînî netewî ne. A. Wisa tê. Erê ez hez dikim wisa be yanî tam naxwazim netewî bê ema evînîkî netewî ye yanî. Ev jî ev jî em li ser şopa Mamosteyê mezin Mihemed Şûp Mihemed Şêxo dimeşin. Ew piranî stranê wî wisa ne yanî. Ez pê tesîr bûme bi vê meselê erê. Mihemed Birko, Mihemed Şêxo. Erê mamosteyekî mezin erê. Rastî stranê wî jî hemî evînî netewî bûn. Gul mesela ser gulê distirê lê ema gula wî Gulê welat e dike Kurdistan rast e. Em dixwazin bi ser wê şûpê bimeşin yanî berdewam bikin. Xweş e rastî. Wê demê wisa dihat xwestin. Erê. Belê. Ana jî lê xweş e ha şêwazekî xweş e. Erê ya. Evînî netewî stranekî evînî netewî. Ev ev şêwaz jî kêm e yanî her kes nikane binivîsîne. Rast. Helbestvanekî va şêwazî binivîsîne zor e çêkê. Rast. Evînî netewî. Erê zor e. Zor e mirov hev girêde. Girêdan. Baş em serkeftinê ji bo te dixwazin. Ji xwe di demê pêş de stranên di rêzê de hene. Erê mo çawa? Dikare hinek eşkere bike ji bo guhdar û bînerên me? Bi xwe gerek min belav kiriba yanî lê mixabin ev zilzalekî çêbû ev sê çar meh e her tişt Berê me do ciyekî din. Me got niha em dixwazin her tim bi hedes rabin. Me stranek du du ser Cindirêsê çêkirin, ser zilzalê û ew bînayê li Şêx Mesûd ketiye. Yanî em di wê cewî de bûn. Hinekî niha wext ew bûye. Lê ew stranê di rêzê de bi xwe ser hevjîn e. Ser hevjîna xwe. Her her du kes di malê de yanî her du alî jî dibe. Ne tenê yanî ser hevjîna aliyê jin. Yanî jin jî kanê ji mêrê xwe re bêje tu çi ye di hundirê malê min de, di malê min de û mêr jî kanê bêje ka tu çi ye di ber dilê min de di mal de yanî tu çi ye. Ev mijarekî xweş e. Belê. Erê. Amade yim guhdar kin. Bi Xwedê yanî ez karim Ema meqtak biçûk bibê. Belê. Bes bê bê org hikmet ji kerema te. Ji te salekî din guhdar kir. E tamam. Di nav can û hestên min de tu ne mîvanî, tu ne mîvanî. Di paytexta dilê min de tu sultanî, tu sultanî. Di nav can û hestên min de Tu ne mîvanî, tu ne mîvanî Li paytexta dilê min de tu sultanî, tu sultanî Di şoreşa eşqa min de te aldanî. Te aldanî jîndar kirî dilê mirî te rih pê anî te rih pê anî. Ji helbestê dîsa mamoste Rêzan Bekir e. Erê. Awazê te yî? Erê Rêzan gelek jê hez dikim. Helbestê wî jî yanî li gor min gelek nêzîkî dilê Gelek ji hev hez dikin. Erê ma çi silav û rêzê min jê re hene ji vir heta bi Şehbayê. Belê silavê me jî ji bo wî hene ji xwe ev stran jî em diyarî Elîf dikin. Belê ez ê diyarî hevjîna min erê ma. Ez ê bi xwe diyarî wî bikim ne tu. Ê tu ma te nehêlê em bêlin bêjin ma. Na ez ê berî te diyarî. Rexne me em ê rexne bixwin na. Tu bêjî çima ez Nisrînê got te negotiye. Erê. Ne tu jî dikar diyarî bike. Belê temam. Zaten min ser wê çêkiriye yanî. Zaten ji xwe stran li ser Elîf hatî çêkirin. Em jî diyarî wê dikin. Ez ji Elîf pir hez dikim rastî. Silavê me ji bo te hene Elîf got li me guhdar û temaşe dike. Baş e Lewend Rojava dibêje silavê min ji bo we hene her wiha. Rohîn dibêje rastî tiştekî xweş e. Hez dike, hez kiriye. Gelek spas. Rodîn Mihemed seriya weşana zindî me çopîne dilek ji bo te rê kiriye. Yasîn Hisên jî dibêje hestekî pir xweş e. Ji hestê te hez kiriye. Mihemed Elî Elî jî dibêje Allah aleykum gelek xweş e. Gelek spas dibêje serkeftinê ji bo we dixwazin. Gelek spas serkeftinê ji we jî dixwazin kesên li me guhdar û temaşe dikin. Rohîn Hem Hemûdê jî dibêje bi tewfîq û necah daîmen Mihemed Bilko. Gelek spas Şêxo Bilko jî gelek gelek dil ji te re şandine. Dilê min ew. Gelek spas. Baho jî dibêje dengê we her li dinê be. Hesen Xemgîn jî dibêje. Te çi divê Hesen? Çi dibêje Hesen? Hesen, Hesen jî tiştek dixwaze. Hesen jî nizam ez zanim li derve rûniştî. Hesen Xemgîn silavê me ji bo te hene Hesen. Gelek spas. Dibêje ez strana xerîb, xerîbî ser xerîbiyê dixwazim. Çûye xerîbiyê ca stranek. Hesen dixwaze. Hesen Xemgîn dixwaze. Malem got ka Hesen tu çi dixwazi? Hesen silavê me ji bo te hene ji Qamişlo li kwî de rûdinê? Swêsra? Swêd. Swêd rûdinê. Silavê me ji bo te hene. Holanda, Swêd wela gerek Swêd be. Gerek nizanim tu li kwî de rûdinê jî me şaş nekiribe. Mihemed Omer jî dibêje silavê me ji bo te hene. Belê. Brahîm Bilko jî hinek girî şandiye. Kêf na na gerek em negirîn gerek em kêfxweş bin. Ji xwe Şêxo jî dibêje bi tewfîq hebîbî. Gelek spas. Gelek komênt hene rastî jî kesê li me guhdar dikin îro Cemîle Osman jî dibêje silavê min ji bo Mihemed Bilko heye Ciwan Hesen jî li Şehbayê ew jî gurzekî gul me şandiye Hesen Ciwan Hesen jî hunermendîkî me yê hêja ye. Em Ew zaten ew stranên wiha hatiye xwestin em ê bêjin te dî strana Efrînê hat xwestin Belê. ji helbestê mamoste Ciwan Hesen ne. Belê. Bi hestekî zîz û tenik nivisandiye. Silavê me ji bo te hene. Ciwan Hesen ew jî li Şehbayê, xelkê me yê Efrînê li Şehbayê rûdine. Gelek spas ji bo kesên li me guhdar bikin dikarin komêntên xwe rêkin em ê carek din bixwînin. Em ê stranekî guhdar kin. Bi Xwedê te dît te Efrînê Efrîn xwestine û Hesen jî nizam çi xwest. Hesen em ê Bila hîn hîn bila hîn bikele di wî de. Em carek din carek din. Divê tu çend komêntên din bişîn heya ku em strana te bêjin. Efrîna min. Te digerim bê çav mam bê hunav mam Efrîna min Li te dipirsim bê ziman mam bê hevok mam li hocanê min Li te digerim bê çav mam bê hunav mam Efrîna min Li te dipirsim bê ziman mam bê hevok mam Rih û canê min Xweziya li ber dara zeytûnê Gurzek pûşbama Xweziya li ber deriyê malê Tak reyhan bama Xweziya li ber Koka zeytûnê Gurzek pûşbama Xweziya li ber deriyê malê Tak reyhan bama. Raziya li ber girê endarê kevrê şêrbama Efrîna min. Xweziya li kolanên toz û telaz gundê xwe bama Rih û canê min. Xweziya li ber girê endarê kevrek hilbama Efrîna min. Xweziya li kolanên toz û telaz gundê xwe bama rih û canê min. Ne misk û ember di hundir şîşekî devgirtî de bama. Ne dar çinarek bê çivî kocî warê gund bama. Ne misk û ember di hundir şîşekî devgirtî de bama. Ne dar çinarek bê çivî kocî warê gund bama. Gelek spas. Wey deng her. Stran me dîşînê yo. Rast. Strana tu jê hez dikî kîjan e Mihemed Bilko? Ya got tu bêtir jê hez dikî. Ya herî bêtir bi xwedê yek jê ev Efrîna min e. Belê. Û kanî demên derbas bûne. Ez kanim bê bêjim gelek ez jê hez dikim yanî. Û zanim weke zanim jî belkî min di nav milet de ê ku herî em pê hatine naskirin yanî bi taybet strana kanî demên derbas bûne. Her wextekê wê bimîne zîndî ew stran yanî di her wextekê de para xwe tê de heye. Belê rast e. Ew stran rastî jî di nav civakê de jî pir pir tê hezkirin, pir tê guhdarkirin jî. Serkeftinê ji bo te dixwazim. Em herin gel Hikmet. Hikmet. Em nehatine gel te. Em ê kesên li ser ya weşana zindî jî me çopînin, me rexne dikin, dibêjin hûn pir diaxivin. Gerek îro Mihemed Bilko strana bêje. Ê ez jî tev wana dibim. Em jî ne em tev dibin û kontrol jî kontrol jî me rexne kirî. Dibêjin gel gerek îro hûn strana bixwînin. Baş e. Ji xwe me got em wek Pisporekî belavkirina muzîkê, em dixwazin hinekî nerînê te bigirin di van stranên dawî de. Mesela di belavkirinê de çawa strana belav dikin? Tu wek pisporekî ha tê naskirin Hikmet. Spas wela. Yanî him li Heleb jî û em bêjin Rojavayê Kurdistanê tevahî jî. Ê wela wekî dibên berî giya silafê me ji her kesekî me guhdar dike û temaşe dike. Silafê me gelekî ji wan re hene. Silavê me jî ji bo wan hene. Bi xwedê muzîk yanî destpêkî wê ji helbestê. Yanî gelekî muhim e wekî dibên pir muhim e helbest. Yanî helbest ser muzîkê wekî dibên yanî tesîrê muzîkê lê dibe. Esas helbest e. Pişt re muzîkê wê. Ê pişt re tê cem e ez ji bo belavkirinê muzîkê çêbikim yanî helbest Û awazê wê yanî gelekî ser min tesîr dibe yanî ji wê rihî qortox merov muzîkî belav dike û tiştî hev yenê herî muhim e. Rast belavkirina te jî rastî jî xweş e. Baş e tiştek xweş got Hikmet. Ha dibêje dibêje kesê ku strana bîne gerek awazekî xweş bîne Ê awaz ne û helbestekî xweş. Ji ber wê mesela qorto tu jê re Tu pê tesîr dibe. Pê tesîr dibe tu jê re îxtiyar dikî. Baş. Çi terzî werê belavkirinê wê? Gelek spas nerînekî pir xweş bû rastî te spas dikin. Hûn ji Şehbayê û Heleb heta vê de hûn bi xêr hatin rastî jî. Em nema pirsa ji te dikin bilko em ê tenê hinek komênt bixwînin û em ê werin gel te tê strana bêje. Ez zanim Wehêr û ezil me kiriye. Na me me çi kirî? Ev deh deqin web serxistiye. Dibê guhdar û bîner dibêjin gerek strana îro bixwîne. Ew jî xwe amade kirine ji bo ku tu bixwîne. Strana bixwîne. Dibêje nema pirsa bikin. Bahoz her wiha carekî din Hesen Xemgîn, Şêxo Bilko, Xebat, Enter, da Dayika Rênas ew jî dibêje dengê te pir xweş e. Gelek Taca spas. serê me ye. Her wiha Peyman Osman, Nazliyê Seydo, Mihemed Omer, Emûrê Aram, Mihemed carekî din rastî gelek komênt hene em lêborînê dixwazin. Ji xwe ecêb dibêje saeta we xweş dengê we her li dinê be. Gelek spas. Em lêborînê ji dixwazin kesê ku me komêntên wan nexwendin em lêborîn dixwazin. Hesen Xemgîn bela xwe îro da me dide dibêje em stranekî divê em stranekî ji te jî dixwazin. Wela Hesen îro ez wê mêvanê min strana bixwîne. Tu dikare stranekî ji Bilko bixwaze. Nisrîn Hisên jî dibêje êvar baş ji te re û ji mêvanê te re. Nisrîn Hisên jî li Hewlêrê ye ji xwe. Ser serê. Ser çava Nisrîn ji vir hetanî Hewlêrê silavê me û mêvanê me ji bo te hene. Ebû Mihemed jî Gelek gul û dil şandine gelek spas. Em ê ana wê Mihemed Bilko stranekî din bixwîne. Komênt jî rast bi rastî jî komênt pir in. Komênt pir in ez nagihêjim hemî komênta jî bixwînim. Alan Qado jî silavê xwe ji bo te hene strana Efrîn dixwaze û dibêje we ronî dayê. Ji xwe strana mamoste Mihemed Bilko ya Efrînê ya ana xwend. Ji xwe ew stranê wê stranê em diyarî hemî guhdar û bînera dikin. Ew stran jê hez dikin. Kesên me guhdar dikin. Ji xwe Mihemed Bilko xwend jî em stranekî din guhdar kin. Em çi bixwînin? Bila stêrk pirjin. Bila stêrk pirjin ez ê wê bêjim. Ka mamoste. Elo. Ev jî ji helbestê keçikekî me yê li Şehba dimînê, keçikekî nû digînê. Ew jî dixwe di karê helbestê de niha mijûl dike. Navê wê Sîdra Harûn e, ji helbestê wê ye. Silav rêzê me jî jê re hene. Em ê vê stranê niha bixwînin ji awazê min. Awaz kirî. Belê. Bila stêrk birjin ser sîngê şevê Bila jiyan bixemile ji bihna gulê Bila stêrk birjin ser sîngê şevê Bila jiyan bixemile ji bihna gulê Bila jin û vaşîn bibin pelên wê darê Çiyayê hewarê, çiyayê hewarê. Bila kul û xem ji dilê min û te herê, min û te herê, min û te herê. Dilopek ji hêstirê wan çavên te me. Têlek ji porê keziyên te me Dilopek ji hêstirên wan çavên te me Têlek ji porê keziyên te me Gotin û peyvên li ser wan lêvên te me Wan lêvên te me Wan lêvên te me. Ji kulîlk û gul henarê ser sîngê te me Ser sîngê te me Ser sîngê te me. Di gula biharê timî bîn xweş e Ji xeml û xêla te lê bilk û serxweş e Di gula biharê timî bîn xweş e Ji xeml û xêla te lê bilbil serxweş e Ji evîn û eşqa te lê va dila tim geş e Va dila tim geş e Va dila tim geş e Dila te lê va dila tim geş e Va dila tim geş e Va dila tim geş e. Em li gorî dixwazin carna Gelek spas. Zanê pirsgirêkek me yê rastî heye. Ya ji bîrkirinê ne? Erê walla. Yani ez îro ez ecîb may mama min rast telefon dînayê hember xwe lê ev strana ewil ku ez lê dinarim û dixwînim. Bi rast em strana ji bîr dikin yanî. Em lêborînê dixwazin belkî şaştî çêbû lê. Na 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 te gelek xweş got. Deng û hestê te sax bin. Milko ji xwe em ê Em ne me got em nema pirsa ji te dikin. Ji bo em nema rex. Yaw pirsa pirsa pirsa. Tu tu jî nema Em nema em nema pirsa dikin. Em Raid Seîd gelek kêfxweş. Divê ez jê ez gelek kêfxweş im bi mêvanê te. Gelek spas. Bavê Serdem jî dibêje tu her hebî. Dibê dilê te bi xwe Mihemed Bilko. Gelek spas ji bo we. Bahoz Dawid jî dibêje gelek spas. Dengê we her li dinê bi. Mistefa Mihemed jî dibêje dengekî gelek xweş e. Spas. Gelek spas. Selah Ibrîm jî Mamosteyê me yê hêjayê Efrînê. Silav û rêz ji te re ne mamoste. Divê silavê min ji hunermend Mihemed Bilko heye. Gelek spas. Spas. Spas ji xwe silavê me jî ji bo te hene Selah Ibrîm. Belê. Mamostekî me yî pir hêja yî rastî qedir bilind e silavê me ji bo te hene. Mistefa Mihemed jî dibêje dengekî pir hêja yî me re guhdar bike. Spas. Gelek spas ji bo we kesê li me guhdar dikin. Hesen Xemgîn jî dibêje dibêje guhdar û bîner stranekî ji te dixwazin. Walla Hesen em ka em karibin strana te bi cî bînin ez ê dû re stranekî ji bo te û bînera jî bi xwe bêjim. Hesen em te spas dikin li ser ya weşana zindî û tu me dişopîne. Gelek spas. Rûpela Efrînê jî dibêje her bijî mamoste Mihemed Bilko. Sax bê ma. Gelek spas ji bo we. Exanî Efrîn ji xwe dibêje Ehla fenan Mihemed Bilko. Spas spas. Nîha cî gurzekî gul ji bo te dişîne. Xwedê strana dixwazin. Herê Nisrîn. Hemî. Min ezyal me dikin. Bûyer bûyer ezyal me dike. Zaten stranekî me di rêzê de mayê me hazir tê ew kirine yonî. Em strana strana dawî. E. Stranekî me. Guhdar û bîner çi dibêjin? Hek bêjin tamam. Rojê rojê me pir in ma em ne bes îro. Gelek spas ji bo kesên li me guhdar dikin. Bi rastî jî Dîlawer jî dibêje silavê min ji bo hunermendê mezin Mihemed Bilko. Gelek spas. Serwa Xelîl Îbrahîm jî dibêje bi tewfîq. Gelek spas. Ecîb jî stranekî dixwaze. Xwedê gelek stran dixwazin. Her wiha Mistefa jî dibê êvara we bi xêr. Ew jî stranekî ana bêje bixwaze. Ecîb çi dixwaze? Ecîb stranek. Stran jî dibêje Ecîb jî dibêje. Strana bes e kelem û histriyar. Ew dixwaze. Ecîb. Ecîb em mêvanê xwe ji xwe çi çi di lîsta te de hebe ji xwe em hemiya diyarî guhdar û bîneran dikin. Dawî ye yani stranê dawî yê pêjin. Kêfa wê hûn bixwazin em ê bi dawî bikin. Erê erê ya dawî em ê Ya dawî belê. Kontrol jî dibê bes e. Kontrol wala kontrol. Erê. Kontrol kêf xweş in. Ez ê stranê dîsan êvar bû bêjim. Belê. Erê. Ji xwe berî tu strana xwe bêje. Mihemed Bilko em ê xatirê xwe ji guhdar û bînera bixwazin. Belê. Û em ê vegerin gel te. Gotina te dawî û strana te dawî. Baş e. Ji xwe em kêfxweş in ku îro hûn bûn mêvanên me. Tu û hunermend em em karin kesên muzîkê jî belav dikin em ji wan jî dibên hunermend. Belê. Hikmet Mîlan. Guhdar û bînerên me em bi hêvî ne îro rojekî xweş bû bi dilê we bû. Em we gelek spas dikin ku li ser riya weşana zindî we me şopand. Her wiha jî spasiya her her du mêvanê xwe dikin hunermend Mihemed Bilko her wiha Hikmet Mîlan. Spasiya we dikin ku hûn bûn mêvanê bernameya Hunervîn. Spasiya her du hevkarên xwe li ser kontrolê Merwan Ehmed û li ser riya weşana zindî Şêrîn Misewer. Heta xelekekî din û mêvanekî nû li gel min ez Nisrîn Botan im. Bimînin di xêr û xweşiyê de neçin. Em ê herin gel mêvanê xwe gotina tey dawî Mihemed Bilko û em ê stranekî bi dengê te xeleka xwe bi dawî bikin. Fermo. Spas Nesrîn. Bi xwe yanî destpêkê ji me got em kêfxweş bîn ûro em li ve radyo bûyer hazir bûne ev derfet da me û em ji bînerê xwe re xelkên xwe re îro hestên xwe par vekin. Ji xwe ez jî mesela besat mubaşir ez yanî gelek ji me dixwazin em nayên der yanî ez gelek jî hez nakim yanî. Ê îro derfetek çêbûye ku em hin talebetê wan jî bînin ci. Bi xwe ji xwe yanî program saeteke îro bû saet nîvek we uzir jî li me kirine. Û ya didiya ez spasiya te dikim. Spasiya ekîba Bûyer hemî dikim. Ez karim bêjim Bûyer ne radyo ye, televîzyoneke bi xwe ye yanî. Serkeftinê ji hemîyan re dixwazim û kesên li me guhdar kirine û ku me temaşe dikin, silav rêzê min ji we giştika re hene. Em bi hêviyê înşallah ana li Efrînê jî ku em tiştekî wisa çêbikin û eger kêmanî çêbûne bîne em qusirê me efû bikin. Ez ê stranê dîsa êvar bû bi we re bi dawî bikim. Ser serê. Tiştek bêje? Xwedê ez jî wek dibên wek mamoste jî gotî înşallah hîn derfet çêbibe bûyer bi xwe wek dibên gereke televîzyonekî yanî taybet bê. Yanî gorî berhemê çêdibin û derdibin û silafê me ji her kesekî em temaşe dikin û me guhdar dikin silafê me ji giya re hene. Ez jî gelek kêfxweş im û ez jî we spas dikim ku hûn îro bûn mêvanê min. Ji xwe hûn jî vedigerin Şehbayê. Silavê me bigihînin xelkê me yê Şehbayê. Temam. Belê. Baş e em strana dawî. Belê. Dîsa nêvar bû, dinya tarî bû, heyva min bi derket, li ezman şewq dabû. Dîsa êvar bû, dinya tarî bû, heyva min bi derket, li ezman şewq dabû. Bêhna gula min ji dûr ve hat min, birîna li dil kêl bi kêl vebû. Bêhna gula min ji dûr ve hat min, birîna li dil kêl bi kêl vebû. dixwazim Di va şevê de dikim girî nalîn Ser singê te de Ez jî dixwazim Di va şevê de dikim girî nalîn Di ser sînga te de Meya ji bihuştê di pêsîra te de Mest û serxweş bim di hembêza te de Meya ji bihuştê di pêsîra te de Mest û serxweş bim di hembêza te de Di hembêza te de. Spas. Rastî jî hîn weşana zindî ji xwe vêketiyê stranekî din ji te hatiye xwestin. Mamoste Ehmed Bavê Alan stranekî tu nizanî. Tu nizanî çi heye di dilê min de. Ez zanim çi heye. Tu dizani. Ji xwe em vê jî vê stranê diyarî mamoste Ehmed Bavê Alan dike. Rastî jî pir ji vê strana te hez dike. Silav rêzê me ji mamoste re hene. Helbestvanekî mezin e. Gelek spas. Ev hêvî dikim înşallah ne demê pêş de stranekê ji helbestê wî jî bistirêm. Belê înşallah. Em ê vê stranê diyarî te bikin mamoste. Belê ji xwe ev stran jî diyarî mamoste Ehmed Bavê Alan e. Gelek spas. Em wê stranê jî bixwînin. Tu nizanê çi heye di hundir dilê min de Kul û xemê dinyayê ci girtiye tê de Dixwazim ji te nêzîk bim ji min direvê wê de Bes e naziya li min meke ji te hez dikim ji dil de Te hez dikim ji dil de Tu nizanê çi heye di hundir dilê min de Kul û xemê dinyayê ci girtiye tê de Dixwazim ji te nêzîk bim ji min direvê wê de Bes e naziya li min meke ji te hez dikim ji dil de Ji te hez dikim ji dil de. Dûrî te me çav li rê me tê kînga vegerê Wek lê mişta biharê di ogira min re berê Tenê zanim biharim çû li min venagerê Bes e ji Xwedê bitirse tu ji xwe biner yarê Tu ji xwe biner yarê. Dûrî te me çav li rê me tê kînga vegerê. Wek lê meşta biharê di gogira min ra derê. Tenê zanim biharam çû li min venagerê. Bes e ji Xwedê bitirse tu ji xwe binêrî yarê. Tu ji xwe binêrî yarê.